Hêzên rejîma Esed û milîsên bi ser ve di binpêkirina deverên kêmkirina astê şer li Sûriyê ya ku ji aliyê Tirkiye û Rûsyê ve hatiye ragihandin berdewam e. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên rejîma Esed her yek ji bajarokê Morek û Latamnê û gundê Latmîn li bakurê gundewarê Hemayê bi tundî bombebaran kirin, hevdemî topbarankirina deverên li derdora gundê Eçan li gundewarê Hemayê ku di encama wan êrîşan de ziyanên canî û madî rû dan. Li gundewarê Idlibê jî rewangehê diyar kir ku bajarê Xan Şêxûn û deverên li gundê Skêk li başûrê gundewarê Idlibê ji aliyê rejîma Esed ve bi tundî hatin armanckirin ku di encamê de hejmareke qurbanî ketin serbarî gihiştina ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyan. Ew jî hevdemî rûdana şer û pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê ji aliyekî û Desteya Tehrîr Şam û grûpên îslamî ji aliyekî din ve li ser tewerên li derdora devera Tilbizam li gundewarê Hemayê. Wek ku hewlekê ji aliyê rejîmê ta ku derbasî deverê bibe. Li aliyekî din jî bi taybetî li çayê Turkman li gundewarê Lasqiyê ew dever rastî êrîşên tund hat ku di encamê de ziyanên madî ketin ew jî li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihandiye. Derbarî bajarê Helebê û gundewarên wê rewangehê da zanîn ku şer û pevçûnên dijwar di navbera hêzên rejîma Esed û Mêlîsên bi ser ve û çekdarên bi ser grûpên îslamî li ser tewerên taxa Zehra û devera vekolînên praktîkî li rojavayê gundewarê Helebê ku li jêr devera kêmkirina astê şer de ye, hevdemî bombebarankirina devera Er-Raşîdîn û devera praktîkî ji aliyê rejîmê ve ku di encamê de hejmareke welatiyên sivîl bûne qurbanî. Herwiha Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ji bilî armanckirina deverên kêmkirina astê şer li Sûriyê, hêzên rejîma Esed di binpêkirina devera bê çek li gundewarê Idlibê berdewam e ku şeva borî jî çekdarên rejîmê hejmareke dever li Sehlil Xab li gundewarê Idlibê bi tundî armanc kirin.